Cumhuriyeta Mahabad ya Ciwan ya Kurdistan di sala 1946 de hatibû damezrandin. Lê belê beriya ku em behsa damezrandina Cumhuriyeta Kurdistan ya Mahabadî Ciwan bikin, lazim e em hinekî bi şûnda herin li hedîse û bûyerê wê serdemê yê ku nexasim piştî Herba Cîhanê yê Yekemîn û ya Duyemîn hedîse û bûyerê ku li cîhanê pêk hatine, lazim e em hinkî behsa wan bikin da ku yanî Cumhuriyeta Mahabad ya Ciwan çima hat damezrandin û çima xirab bû. Weke tê zanîn Herba Cîhanê Yekemîn bi herba herba Rojavayî bi Îslamê re bû. Yanî herba dewletê hêz û dewletê emperyalîst yê Xerbê ku em jêr dibêjin bi Tirkî Batı bi Îslamê re bû. Di encama vê herbê de jî cografya Îslamê ya berfireh li hev hate parkirin. Dewleta Osmanî li gor rîwayeta 23 dewlet li ser erda wê hatin damezrandin. Dewletê qelew yê xurt yê Rojava li ser dewleta Osmanî gotin her qewm her mîlet mafê wan î ku dewleta xwe damezrînin heye. Ev ji bo ereba û qewmê di bi kar hat lê belê ji bo kurda ev maf bi kar nehat. Lewra li gor tê rîwayetkirin dibêje di wê serdemê de li Lozanê li Sewrê û Siyas-Pîqos dibê di wan sulha de dibê ji bo kurda jî perçak erd hatibû veqetandin, dewletê mezin perçak erd veqetandibûn, lê belê li hember bazara Mûsil û Kerkûkê ew erd ji kurda stendin û li hember bazara Mûsil û Kerkûkê ew erdê ku ji kurda re veqetandibûn dewletê emperyalîst, hêzê emperyalîst ew erd xira kirin, yanî Kurdistan ku li ser wan erda wê bihata damezrandin xira kirin ew sulhana. Paşê gelê Kurd yê Îranê ji xwe berê di nava dewleta Îranê de bû. Dewleta Îranê hidûdê wê û Osmanî bi sulha Qesrî Şirîn ji hev hatibû diyarkirin. Lê belê gelê Kurdî ku di bin tehekuma dewleta Osmanî de li sê perça hate parkirin, qismek di nava Tirkiyê de ma, qismê duyem li Sûriyê hate parkirin, qismê sêyemîn jî li dewleta Iraqê hate parkirin û bi vî rengî di dinyayê de belkî di wê serdemê de yanî di serdema piştî Herba Cîhanê Yekemîn ku li ser dewleta Osmanî berfireh Gelek dewlet hatin avakirin, qewmekî ku bi jimara xwe nêzî deh-pazdeh milyona bûn, belkî yê bê dewletman gelê Kurd bûn. Bi rastî ev jî sedema wê yê herî mezin ya sûcdarê herî mezin dewletê emperyalîst bûn, çimkî dewletê emperyalîstî Xerbê ew çax gelek qaymaqamê ku ji Ereba di bajarekî de bi Osmanî ve girêdayî bû, wek Birleşik Arap Emirliklerî, wek Kuwêtê, wek Tûnisê, wek Fasê ku bi qaymeqamtiyekê ya bajarkî bi Osmanî ve girêdayî bûn, wan kirin dewlet û azadiya wan dan wan, yanî rizgariya xwe stendin. Lê belê qewmekî heqwas mezin ku bi jimara xwe belkî hema hema beramberî Ereba bû, nehiştin bib dewlet. Piştî Herba Cîhanê yê Duyemîn nexasim Amerîka û Îngilîz yanî Brîtanya çûne Îranê, qismekî Îranê îşxal kirin. Şah Riza Pêlewî ji text daxistin, kurê wî umrê wî 21 sal bû anîne ser text, Rûsya jî di nava vana de bû. Di wê serdemê de Îranê ji petrolê par neda van dewletê qelew. Dewletê qelew nexasim Rûsya qerta Kurda bi pêş ve xist, yanî qerta Kurda derxiste holê. Ya wan û Azeriya ji Kurda û Azeriyê Îranê re gotin heqê we yî ku hûn azadiyê xwe îlan bikin heye. Piştgiriya wan kirin, hinek silah jî da wan. Û Kurd û Azeriyê Îranê di sala 1946 a de rizgariya xwe îlan kirin. Paşê piştî vê rizgariyê ku dewleta Îranê biçûk bû, şahê Îranê gazî Rûsya kir ku ji petrolê parek mezin ez ê bidime te, piştgiriya xwe ji paş van her du dewleta şûnda bistîne. Di wê serdemê de Rûsya piştgiriya ku li Kurda û li Azeriya dikir rakir, piştgiriya xwe ser van her du qewma rakirin. Dewleta Îranê jî rabû êrîşî ewil Kurdistanê kir, paşê jî êrîşî Azerbaycan kir. Ev her du dewletê ciwanî ku di ser azadiya wan de salek derbas nebûbû bi carekê ji holê rakirin. Kurdistan Cumhuriyeta Mahabad di 22 dê çile sala 1920 sala 1946 a de li Mahadat li qada Çarçira hatibû azadkirin, hatibû îlankirin, azadiya xwe îlan kiribûn. Serkomarê wê yê yekemîn Qadî Muhemed bû. Qadî Muhemed di wê serdemê de di nava gelê Kurd de li Mahabatê Qadiyê bajarê Mahabat bû. Bavî wî beriya wî bavî wî Qadiyê bajarê Mahabat bû. Tehsîla xwe yî medreseyê qedandibû. Hem li Mahabat hem li Kurdistan alimekî bi nav û deng bû. Di mezhebê Şafiî de gelek li pêş bû. Boy werê gelê Kurd boy serokantiyê wî layîq dîtin û wî kirin serkomarê Cumhuriyeta Mahabat yê yekemîn. Em li wê serdemê dinerin dewleta Mahabat ji 30 wezaretî bi kar dihat yanî 30 wezîrê wê hebûn. Ev wezîr û parlamenterê wê hema hema li gorî rîwayeta hemû ji terîqeta Qedrî û Nexşî bûn. Ev jî dide rêdan ku gelê Kurd bi damezrandina vê dewletê, vê cumhuriyeta ciwan ku ji dînê xwe derbas nebûye, nexasim kesê oldar yê dîndar anîne îqtîdarê, boy ku bêrêzî di warê dînî de bêrêzî çênebe. Lê mixabin piştî ku di wê serdemê de ku ev hêza super ku jê re digotin Rûsya piştgiriya xwe ji Kurdistana ciwan û ji Azerbaycana ciwan rakir, Îranê jî cesaret stend û êrîşî Mahabatê kir. Qadî Muhemed fêm kir ku wê gelê Kurd bi ber niga ve here, rabû peyamek şande ji rayedarê dewletê, ji nûreyê dewleta Îranê re ku elaqê xwe ji gel nînin, heger sûcek hebe sûcdar ez im, ez û wezîrê xwe em ê teslîm bibin, bi şertê hûn elaqê xwe ji gel û ji Herêma Kurdistan nînin. Rabû Qadî Muhemed û du hevalê xwe teslîm bûn. Dewleta Îranê piştî sê heyva bi muhekemak formalîte rabû derheqê îdama şenqandina wî de mehkemê qerar da û di meha Adarê de ew şeniqandin. Ra damezrandina Cumhuriyeta Kurdistana Mahabad ya salvegera wê em gelê Kurd tevî pîroz dikin. Ji bo mafê gelê Kurd jî em gazî cîranê Kurda çar dewleta dikin. Em dibêjin Kurd birayê we ne, neyartiya Kurda nekin. Heq û mafê ku ji Ereba re, ji Farisa re, ji Turka re heye, lazim e ji Kurda re jî hebe. Van heq û mafa hem însanî ne hem îslamî ne. Heger hûn li mafê îslamî guhdar nakin, ê însanî yanî di mijarê mafê însanî de jî mafê ku ji wer heye lazim e ji wan re jî hebin. Heger li gor îslamê hûn bifikirin di biratiyê de li hevparkirina bi edalet esas e. Tiştê ji wer heye lazim e ji gelê Kurd re jî hebe. Neyartiya Kurdan nekin, destê biratiyê dirêjî Kurda bikin. Mafê ku ji gelê xwe re veqetandiye ji wan re jî veqetînin. Di statuya edaletê de bi Kurdan re muamelê bikin. Bawer bin heta di Rojhilata Navîn de du pirsgirêk çareser nebin, xweşî ne ji Turka re, ne ji Ereba re, ne ji Farisa re û ne ji tu gel û qewmê dinyayê re li cografya Îslamê bi kar nayê. Ew jî maf yê pirsgirêka yekemîn mesela Kurda ye, pirsgirêka duyemîn jî ya Filîstîn e. Heta ev her du pirsgirêk çareser nebin, tu gel li Rojhilata Navîn, li cografya Îslamê xweşî û hizûrê nabîne, serfîraz nabe. Silav û rêz û hurmetê xwe ji hemû temaşevan û guhdara re, xwendekara re bi rê dikim.